Belê gelê dost û hevalên hêja wekî ku hûn bînin bi malbata cangoriyên Êzîdxan, şoreşgerê mezin Mam Beşîr ku li Şingalê canê xwe ji bona civaka Êzîdî û taybet jî ji bo gelê Kurdistanê kir feda û li çiyayê Şingalê ca bû cangoriyên Kurd û Kurdistan û Êzîdxan. Îro em klîbikî bi malbata wî re ez gelekî kêfxweş û dilşa me û her wiha jî yek bi yek kesê ku îro hatin vê dê Ji dayê bigire heta bi qîzê wî, keçê wî, birayê wî, xal, meriyê wî ku îro li vê dê amade bûne ku em karibin vî klîbî ji bona Mam Beşîr çê bikin. Em hêvîdar in ku ev klîbê ku çêbê bi alîkariya malbata Mam Beşîr ku bi dilê civaka me bê, bi dilê gelê me bê, bi dilê Kurd û Kurdistanê bê. Em di şexsê Mam Beşîr de hemû cangoriyên Êzîdxan û Kurdistan bi bîr tînin û em dibêjin em sozdarê rêya we ne, em ê di rêya we tim bimeşînin û hûn ê her tim di dilê me de bijîn û hûn ê her tim li bîra me bin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Keda birayê Cemîl jî Yûsin Têfaw jî em gelekî gelekî spas dikin ku eva bi rastî jî tehba herî mezin ya wan e. Em spasîk mezin ji bo wî jî kin û dîsa dubare jî ez jî malbatê yek bi yek spas dikim ji dayê bigira ê ku îro hatin vê derê. Bi rastî jî Mam Beşîr kesekî ku layîqî layîq bû ku her hunermendkî êzîdî layîq bû ku her hunermendkî êzîdî jî ji bona bîranîna Mam Beşîr stranekê çêbike. Em hêvîdar in bi vê strana xwe em karibin piçikekî wî keda Mam Beşîr jiyan bikin û em spas ji bo keda wî û rehma Xwedê lê Hemû cangoriyê şehîdê Kurd û Kurdistan û Êzîdxan û taybet jî Mam Beşîr bê. Gelek spas. Em jî dibêjin ji bona ku hevalê Îdrîs ev kilî bahanekê hazir kiriye em ji bona wî gelekî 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 spas dikin ji bona wî û hevalê wî û kameravan û hemû kesê ku bi vir re emek dîtine û ev hazir kirine amade kirine ev tişt ev em ji bona wan gelekî spas dikin. Ez bawer im hevalê Beşîr jî xwe anîbû vê Raya rada bilind ku hatibû vî tiştî ku meriv karibe serê her tiştî bêje û her tiştî çêke, Beşîr xweşbûna gelê xwe û welatê xwe feda kir. Em jî ji bo hevalê Îdrîs û hevalê Cemîl û ji bona va hunermendê me hêja em zoz zoz spas dikin. Em cin mala we ava, destê we sax be, Xwedê xizmeta we qebûl bike. Û em jî bi va hunermendê xwe em pir jî memnûn in û em bi wan jî serbilind in û em bi şehîdê xwe jî şehîdê me şehîdê gelê xwe ne, şehîdê me şehîdê hemû gelê Rojhilata Navîn e û şehîdê me ji bona civaka xwe. Ji bona gelê xwe, ji bona ku bi sedê sala ye ferman se serê vî gelê Kurd e, ji bona gelê xwe û ji bona civaka xwe canê xwe kirine ortê û hetanî roja çûne ser dilovaniya xwe jî di nava kar û xebatê xwe de bûn. Tabî em hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê em bi bîr tînin û em bejna xwe jî li ber wan ditewînin û em şehîdê me rûmeta me ne, şehîdê me ê her tim di dilê me de bin û di dilê me de di mejûyê xwe de em ê wan bine jiyankirin. Ti carî ti carî em ê şehîdê xwe ji bîra nekin, her tim ê di bîra me de bin û piştî wê jî şehîdê gelê xwe ne, ji bona gelê xwe heta çûne ser dilovaniya xwe jî her tim her tim di nav civaka xwe de bûne û ji bo civaka xwe meşiyane heta nuqta çûne ser dilovaniya xwe jî û Ji bona ku hevalê Îdrîs û hevalê Cemîl û wan jî ev tişt amade kirine, em ji wan re dibêjin destê we sax be, mala we ava, Xwedê xizmeta we qebûl ke û ji bona Kurd û Kurdistanê û ji bona gelê xwe dikin em va hunurmendê xwe jî dil û can wa silav dikin. Ez jî dibêjim ez gelek spas dikim, spasiya xwe ji we her du ke re jî hevalê Îdrîs, hevalê Cemîl re çînim. Ji bona vê ked û emeka ku we da îro li Beşîr, Beşîr jî xwe layiqê vê riyê dî, xwe layiqê vê kedê dî ku ev ked ji bona wî hate kirin. Û bavê zarokê Şengalê bû jî helbetekî bavê zarokê xwe bû jî û sêpa bavê zarokê Şengalê bû jî. Û ez dîsa jî ez spas dikim ji bona wê. Em spasiya xwe ji bo hevalê Cemîl û hevalê Îdrîs dikin ji bo vê klîba ku hate vêga hate guhartin. Em silavê xwe ji gelê xwe re dişînin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd şehîdê me tevan e, Mam Beşîr ê me ye, Mam Zekî ê me ye. Ji ber wê em silavê xwe ji hemû gelê xwe re dişînin û dêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.